Destpêkê me ji bîstê mehê dest pê kir hazirkirina cihê Newrozê. Ji xwe cihê Newrozê jî hatiye diyarkirin li ser seda Şerqê li bajarê Hesekê. Ji xwe ve nêzîkî hefteyek me dest pê kiriye. Em amadeya wêna dikin wek dika Newrozê, wek derdora we cihê ereba, cihê şahiyê, wek xemlandina wêna. Wekî paqijkirina derdora wêna ji xwe cihê ku milet cihê konê xwe lê deynin hatiye diyarkirin diyarkirin jî û ji bo nakê jî paqijiyê hemlak jî heye wê saziyê me dest pê bikin wê bikar bînin. Wek hatiye xuyanîkirin dike hazir bûye bi xemlandina wê bi sûretê wêna cihê xemlandina a şerîtan ew jî hazir bûye û cihê ku şahî lê Lê milet lê kom bibin ew jî hazir bûye. Ji xwe îro wê cihê karê me hemî bi dawî bibe. Ji xwe nêzî 19 mitra bi 6 mitra bêtir heye û cihê şahiyê jî nêzîkî ez karim bêjim 50 mitro bêtir heye.